Edûlê Edûlê Eyşa lêlê wayê. Ereba em dilê were Êrê keça Salhanê vegera. Qurbana va çemê Diyarbekir. Êvara we bixêr guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM. Her netewek bav û kalên wan ji wan re milk û saman hiştine. Em jî netewa Kurd bav û kalên me ji me re milk û saman hiştine. Ew jî xezîneya filiklorê Kurdî ye. Ji ber vê her roja pêncşemê di saet heft û nîvê êvarê de di riya bernameya Milk û Saman de bi awayekî zindî em ê bi we re bin. Di vê bernameyê de em ê tûrê dengbêjên strana filiklorê Kurdî vala bikin. Milk û Saman li ser pêla Êzgeha Bûyer FM 103.5 û di riya weşanameya zindî re rûpela Fêsbûkê Bûyer Erebî. Milk û Saman li gel min ez Îmad Xelef û tîma min ya muzîkê Zinar, Kawa û Şiyar. Li bendî me bin em îşev mêvanê we ne. Anha li gel Îmad Xelef û bernameya Milk û Saman e. Zerga dibe we zerga me we zerga me we zerga me lo we zerga me lo de lo li me lo Zerga dibe we zerga me we zerga me we zerga me lo we zerga me lo lo li me lo Gidiş bona Xwedê tala wezatê lar li ser cêbû naylo û namilo xawlo dest hela dilo Hemed qurba heyra te nexwestê nezrevadê dest girme ta û derzî neqetadê dest girin benîştê hetara demê qenc û xeraba degeradê heylo sala berî vê salê dest helanê debera Xwedê teala te bihelîne lo axawlo. Hemed qurba heyraş xêra mala Xwedê re belam nefsê beba lo nebê var va lo de lo li min lo. Gidîş bona Xwedê tala bila nefsê beba ne bêvar ba Lo ne payiz ba ne buhar ba Emir Xwedê birakê minî biçûk çavê xweşkê çixara ba Û porkura dayka min geroka nav mala ba Devera çira mala Mihemed Waxa ji qontara çakê şigala şewitî Li Seyda Kar Xezala li Amûda bavê Mihemed mala bavê min Zergayê lo bimê baba lo axa lo dest heladim lo Mihemed qurba heyra te nexwestim nezrevandê Dest girme ta û derzî neqetandê Dest kirin benîştê etara devê qenc û xeraba degerandê Heylo sala berî vê salê dest helandê Devera Xwedê Teala te bihelîn lo Spas. Destê we jî xweş be û destê we jî sax be. Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM û em ê bi we re bin bi şeweyekî zindî di bernameya me Milk û Saman yekem xelek lê em ê biçin navberekê kurt li cem kontrolê bi me re bin piştî vê navberê em bi we re nin. Êvara bi xêr be guhdar û temaşevanên Bûyer FM ji xwe em yekem xelek ji bernameya Milk û Saman em bi we re ne bi şêweyekî zindî. Ji xwe guhdarên me ev weşana me ya zindî jî ser rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî tê weşandin jî hem jî li ser pêla FM 103.5. Em saetekê sohbetekê di gel hunermendên ku ji xezîneya folklorê kurdî wê ji me re yekem xelek mêvanekî giranbiha jî mêvanekî ku tije xezîneya folklorê kurdî îro ew jî li hundirê stûdyoyê hazir e. Ew ji xwe ew ew stranana mîna dur û mircanan e jî yanî bi rastî ku xezîneya folklorê kurdî ji wir wê bê pêşkêşkirin. Guhdarên me hûn dikarin ji xwe li me temaşe bikin heye daxwaziya me ji we jî ku hûn lînka programa me jî parve bikin ta ku hezkiriyên programê û hezkiriyên bûyerê fêm jî li vê bernameyê tev de temaşe bikin û guhdar dikin. Mêvanê me jî tijî folklor e, tijî dengbêjî ye. Ji herema em bêjin Koçerayê û Hesinayê. Heger heger wek dibêjin deşta Hesinan, deşta Hesinan yanî heger îza caze tabîr yanî wek dibêjin. Hunermend Ridwan Dêrkî em bi xêratina wî dikin ser sera û ser çavan hatin. Ser û çav nêşên her saxbê mamoste ez jî gelek îro kêfxweş bûm ku ez bûme mêvanê vê bernama we ya radowa bûyêr ne? Belê. Silav û rêz û hurmet ji bona hemû guhdarê me û hemû temaşevanê ku li me dimêzin û hemû karmendê me ku kar dikin me re û muzîkjenê me mamoste Şiyar û Kawa û Zinar e jî. Û heval Zinar û alîkariya heval Serdar Dêrikî. Mamosta Îmad. Gelekî spas. Ji xwe mêvanê xwe jî me da diyar kir. Guhdarê me zêbore bim Îmad Xelef. Ji xwe wek mamoste jî da diyarkirin li tîma muzîkê Kawa, Şiyar û Zinar. Heger rast dest pê bikim ya jî çep dest pê bikin. Înşallah em ê sohbetekê xweş bi hev re biqedîn û ev bername taybet bi dengbêjiyê bi û em ê ji ji Turkê folklorê kurdî em ê Sira mamoste hûn ê çi stranê diyarî guhdara bikin em ji we guhdar bikin. Xwedê mamoste Îmad Mazal te em girê dan bi koçera ve û deşta hesina ve. Em ê taybet straneke ku rastiya wê heye. Stran çawa rastiya wê ye? El Himamoka binya Qereçox, Çiyayê Qereçox ew stran hatiye pêkhatin yanî çêbûye li wê stranê rastiya wê li wê dê em ê niha wê diyarî temaşevan û guhdara bikin. Ji xwe min jî ji dengê hunermend Nemir Silo Koro bavê Ekrem bîstiye. Rind Rihayê dibêjê lolo pismam û Brahîm û ne jivistan e û ne payîz e û ne bihar e. Rind Rihanê dibêjê lolo pismam û Brahîm û ne jivistan e û ne payîz e û ne bihar e. Konê bavê min Rind Rihanê li ser 24 sûna swar e. Tu wê zanê bavê min ê zilamekî zulmê fixrê kibar e. Tu wê ji devê çadira min ê berê xwe bide mala çêtira wezê dengê xwe bikim li xulam û li xizmetkar e. Wê bi ser pismamê min de werna xwar e laşê pismamê min nazik e û nazedar e lo pismamo bêne xwar e. Brahîm bêjê lê lê rinderhanê pismamê xebera te re sedoxiriye ne payîz e û ne jivistan e û ne bihar e. Konê bavê te rinderhanê li ser 24 sûna siwar e. Wezê zanim bavê te zilamekî zilmê fixrê kibar e. Lê min ê sûnd xwariye bi Rebbê cebar e heta va simbêlê sora sosinî xir nekim bin wa guhar e lê pismamê wezê neşma mala min. Zerhêlan kî ev zerîn ha war Leylanê Leylanê Zerhêlan kî ya zerîn çû lan çoliyanê Leylanê. Devrêl aşa mermerin ha war Leylanê Leylanê Devrêl aşa yekberin ço lan çoliyanê Leylanê. Portno keçik esmerin ha war Leylanê Leylanê Portno keçik esmerin ço lan çoliyanê Leylanê. Zerhêlan kî ya sorîn ha war Leylanê Leylanê Zerhêlan kî ya sorîn ço lan çoliyanê Leylanê Kevrêl aşa bîmorîn ha war Leylanê Leylanê Kevrêl aşa bîmorîn ço lan yani Leylanê. Porno keçik kotsorin ha war Leylanê Leylanê Porno keçik kotsorin ço lan çoliyanê Leylanê. Ceylanê Zerhêlen kî ez bîne çolan çolyanê Leylanê. Devrê li aşa birîna hawar Leylanê Leylanê Devrê li aşa birîna çolan çolyanê Leylanê. War Leylanê Leylanê Xortno keçik spehîne çolan çolyanê Leylanê. Dengê we her hebî, dengê we li dinê bê mamoste, destê we sax bin. Sax bin mamoste. Hûn her hebin ji va stranê folklor em têr nabin bi rastî û bername me jî ji xwe taybet e. Ez daxwaziya min ji temaşevanan ku lînka programa me bi parve bikin ta ku hezkiriyên me pir bibin jî hevalên we jî vê xeleka xweş bibînin. Bigihên astek pir mezin ji temaşevanan ji xwe niha hûn li Bûyer FM guhdar dikin li ser pêla 103.5 hem jî hûn weşana zindî jî di me dişopînin Bûyer Erebî bernameya Milk û Saman yekem xelek û hunermendê me jî ji Turkê xezîneya folklorê kurdî ji herêma Deşta Hesina Koçeran ji em bêjin ji Dêrikê yanî ji Dêrika herêma Mêrdînê jiya me Em her tiştî berê wela em dîsa jî bi xêr hatina we dikin mamoste lê pirsekê li vir bala min dikişîne mamoste heger hinekî ji me re ez dixwazim ku li ser cûreyên yan jî newên strana kurdî yan devera we meselen bêjin hem yan folklorê kurdî ji me re şîrove bikin çi cûreyên wan hene li devera we? Mamosta bi rastî li cem ma ez ê bêjim bêhtir ema dêrka hemko. Yanî dêrk hemî rengê beşê ku te bixwesta tê de hebû. Yanî beşê ji milet bigire û stranê bigire. Yanî strana kurdî, strana kevneşopî bi hezarê sala hatiye gotin. Mesela Mehmed Arifê Cizrawî ye, Silo Koro ye, Brahîmê Baneqesrê ye, Reşîdê Elanê ye, vê dawiyê Ebdo Elane hat û vê dawiyê rehmetiyê Cemal Se'dûn hat û Elî Gavan hat. Dikarî bêjê herema Dêrikê weke kursîkî bû. Her wextekê yek ser kursî dirûnişt, yek dirabû yek dima. Wî qasî ev stranê me wilo bi sedê sala. Hemû Elana tê bîra min emrê min 20 25 bû, emrê wî 120 tê hebû. Vî qasî stran digotin. Stranê wece ka stranê hê dewra Siltan Ebdilhemîd ka çi stran digotin. Yanî cureyên wan mamoste em bêjin mewal bûn yan jî lawik bûn tiştên ku bi dengbêjiyê hebûn hin jî yên bi ritim bûn li ber govendiyê bûn hin jî yên yên pala bûn hin jî yên berbûa bûn yên xêl bûn yanî hin jî yên çi bûn em dixwazin nekî. Ez ji xwe ji ber vê mamoste aniha min strana yekemîn min mewala got Û ya dîtirê dû re min got bi ritim bû. Corcîne. Erebî dibên corcîne, corcîneke giran. Reqsek cem me hebû, reqseke herî giran e bi ritim. Yanî cem me stranê bi ritim hebûn, stranê koçk û dîwana hebûn, stranê şera sê saet, di saet. Niha stran cem me hene ez dibêjim yanî belkî ji niha ez dibêjim sê saete, çar saete stran xilas nebê. Yanî weke strana Mihemedê Şeng. Yanî strana Hemedê Şeng du saet, du saet û nîv jê re divê. Strana Keya Begê saet û nîv, du saet jê re divê. Ev çawa bûn? Yanî çîrokê dengbêjiyê bûn mamoste? Rastî ke wî hebû. Niha mesela strana Keya Begê Nezîrê Eliyê Mihemed dibêjê stranek yanî bi rastî gava tê gotin ez diçim dinya kedî. Yanî rastî ke wê heye. Keya Begê însankî tirk e, mezinekî tirka ye tê Diyarbekir. Kurê Emer Axa Diyarbekir de ye, birayê Mencê ye, wî di ezimênê. Wî di ezimênê yanî ji berê ve em Kurd dilpak in. Em dilpak in bes em belayê ji xwe re tênin. Ew rastî ke me ye. Wî di ezimênê tênê û xwarinê jê re çêdikê, piştî xwarinê derkevê destê xwe dişûyê û li banê qesrê di mêzînê di şebakê de di mêzînê keçikek a. Ya Rebbî ku weke berê dibêjin dibêjê hizna dinyayê ji 195 hizn dane wê keçikê nûka 50 dîl dinyayê gerandiye. Kî spihiye. Mencê keyabekê çavê xwe firotkî de. Got bidine me nedanê de û Arê heft birayê wê girtin. Tiştek ji vê na hûn dikarin ji me re bêjin mamoste? Yaw ez karim ez karim bêjim ji vê bêjim û meselen ji emê gozê bêjim hem ji te re got yanî qiseta vê wilo tê gotin pişt re dibê mal û dirêj dibê yanî ev rûniştinek taybet jê re divê. Yanî ji bo ku em zanibin stranê meselen stranê me em dibêjin deşta hesine. Temam em ê werin deşta hesine te ji hunermendekî Pirsî, Ew hunermendê çi bêjî te bêje rast e stran cem ma Heyran heye, Lavij heye, Jaro Brahîm heye. Ji va pê ve nîn heva li bi rastî mamoste ne ev e bi hezarê stranê te hene. Bi hezarê sala stranê me yekî daye yekî heta roja îro. Tu çawa werê çar strana bi deşta hesina ve girê bidî? Ne, ne wisa ye, belê. Yanî ne wisa ye yanî. Zengîn e, zengîn e. Zengîn e gelekî. Devera, devera zengîn e. Ne ku em cîkî dijî jê kêm dikin herema Serhedê jî heye û eger beriya Mêrdînê jî û deşta Sirûcê û yanî her wiha. Bes em dibêjin yanî meselaya me ku mijara me li ser we ku hûn hûn ji wê heremê ne em li ser vê diaxivin yanî. Em ên nameyan bixwînin mamoste tev di silav jî ji we re hatine gelek name jî hatine û pîrozbahiya vê bernameyê dikin yek bi yek jî yên li ser temaş yanî yê ku li me temaşe dikin jî li ser weşana zindî em spasiya we dikin. Lê daxwaziya min ji we ku hûn programa me bi par ve bikin. Em ê tiştekî dijî ji we bibîzin mamoste ka bê we çi hazir kirî ji me re di rêzê demê lê guhdar bikin. Ez ê delalekî bêjim. Delal gelek delal hatine gotin. Li cem me niha rengê me 20 delal hene. Belê. Delalê Cizîra Botan ne wekî yê devera din e mesela. Belê belê. Meselen niha yê rabû got Heylo lo delal ne. Delal 20 rengî hatiye gotin. Yanî ez bi xwe delala dibêjim belkî ez 20 delala dibêjim. Bes ez niha delalê rastiye herema Dêrikê bi xwe bêjim. Kim lê guhdar bikin? Ji dengê hunermend yê Nemir Silokoro. Em lê guhdar bikin. Kerem bikin. Eylolo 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 Delal Delalê malê û nîvîşkê serê sibê û masiyê binê golê û siwarê li ser pişta hespê û li welatê xerîn û xurbetê çi xewins û sebra ma dala Xwedê pê tê û weylolo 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 wez delala ber dilê kekê Sadûnê. Beriya me berîke biripine Beriya me berîke biripine De'il û erbanê bavê Evdkîm gelekî giran in Ji vî qereçoxê xopan xwe avêtine dêrka hemko deşta hesine. Xwe avêtine dêrka hemko deşta hesine. Şevek nîvê şevê bû deminê destê xwe li taximê sing û ber û bedenê delala dilê xwe gerandî. Sing û ber û bedenê delala dilê min ê gelekî tir û nazik bûn. Mîna di goçik ji va goçikê pezê mêşina weylolo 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 wez delala ber dilê kekê Sadûnê. Narînê hey narî hey narî hey narîn Narînê û hey narî delalî. Hesra bes bîbarî hey narî hey narî hey narî Hesra bes bîbarî hey narî Dilê min ê parî hey narî hey narî hey narî Dilê min ê ay hey narî. Olya pala giri hey nari hey nari hey nari Olya pala giri hey nari Dizdana qet giri hey nari hey nari hey nari Şaşa zinar biri hey nari. Ulya pala giri hey nari hey nari hey nari Dizane qet giri hey nari hey nari. Dengê we li dinê bê û destê we jî sax bin, her hebin mamoste destê we sax bin. Li ser weşana zindî hunermend Hejar Seyda silavê xwe rê dike, silavê me jî te re hene. Hunermend Kerîm Şêxo jî û çi kesê li me temaşe dike ji xwe silavê me ji çi kesên ku li ser WhatsApp jî nameyan rê dikin jî silavê me ji we re hene. Bi rastî name gelek in em nikarin tev da bixwînin, yek bi yek jî em kêfxweş in hûn jî li me temaşe dikin. Hêvîdar im ku ev xelek jî û ev bername jî bi dilê we be. Ji xwe mêvanê xelekê jî hunermend Ridwan Dêrkî xelkê Dêrika Dêrkî ji navî jî ji paş navê jî diyar e ku xelkê Dêrikê ye. Mamoste Ridwan gelo ez ê dixwazim vê pirsê jî ji we bikim. Temam ji bo ne beriya ku em dest pê bikin silav û rêz û hurmet ji bo na birayê min ê hêja mamoste Hejar Seyda ji Stenbolê dijîne. Belê rast e. Gelek silavan jê re rêkim bavê Mihemed. Mamoste Ridwan pirsa me ev e yanî Çi hîn stranên folklorê kurdî hîn hene û windayî ne, yanî heqê xwe nestendin, mafê xwe nestendin, hîn yanî gerek hîn derneketin û gerek derkevin di nerîna we de. Yanî ez zanim di Tirkiyê we de pir stran hene hîn kesî nebihîstine û hîn kesî negotine. Xwedê mamosta yanî rastî rastî ez bêjim belkî nîvek strana ribek strana hevqa ew stranan bêjin. Yanî qenc bawer ke ez hinekî ez şerm dikim ez bêjim ser 2000 stran û tiştek re min hafiz kiriye. Ev yê folklor ji xeyra yê ku min nivîsî û min çêkirî. Hê bi qasî wa çar care jî pênc care jî baş em lîkolîn bikin em ê wa derxin. Û ev pirê van ev ê ku tu dibêjî tu behsa wan dikî yanî ê kîjan deverê ne meselen? Temam yê ku ne ê ku cihê ku etê de disekinim rastî herema koçera meselen nav koçera niha tiştin derkevin koma cûdî derxê koma cûdî stran na tênê yanî ez bi xwe dimênim yanî şaqiz yanî çawa ev stran ji ku dê hatiye yanî tu baş lêkolîn bikî stranî werin ana stranek dom got stranek belkî emrê wê hezar 2000 sal hezar sal heye. Xwedê min beriya 35 sala gotibû beriya çend rojekê ez xebitî bi xebitî hat bîra min. Rast e. Em mêwe baş bosînin. Em û nih rawestiyan em ê stranekî dî ji we bibîzin. Ka min nibêm çi hûn çi diyarî me guhdara dikin em lo. Xwedê eyn dilê min çiwa canê em ê canê bêjin herê. Were lê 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 canê. sedef û bi morîk û bi mircanê. De gelî bira paşakî xwezka paşakî rabûbana ji Cizîra vota ji Kurdistanê. Çi zilamê pîreka wî ne bi kêfa wî bana wê bi zorê jê daba berdanê. Ji bedêla pîreka wî keçike ji va keşkê vî zemanî vî wextî 14 sal wê bidanê lê canê lê canê xezalê. Were tu wî cana li ber vî canî. Were serê xwe dêne li ser vê çokê li ser vî ranî. Tu wê hesabka bavê te çûbû aşê qûlika wê şevî serê xwe li wî aşî danî. Ticaret neanî lê canê lê canê xezalê. Belê kawa belê belê belê. Lê lê canê min ê gotî vê sibê biçe mode. Min ê dîbû bilbilê mala xwedî şewtî danîne ser darê sorgula de. Dejmîrekî miradara mamoste îma ti carî ti kul û ti qehr neketibana ser ti dila de. Dejîro pê de ramûsanê keçikê deşta hesina xwe jin bi kona de. Lê canê, lê canê, lê canê xezalê. Were tu wî cana li ber vî canî. Were serê xwe dêne li ser vê çokê, li ser vî ranî. Tu wê hesabika bavê te wê şevê çûbû aşê qûlika serê xwe li wî aşî danî. Ticaret neanî lê canê, lê canê xezalê. We dînêm nehê wa mawlê lê dînê dîna min. We ne dînêm nehê wa ma baxê gulavî demên. We dînêm nehê wa ma lê lê dînê dîna min. We ne dînêm nehê wa ma baxê gulavî demên. Serbanê werazame lê lê dînê dîna min. Serbanê werazame baqê gulavî demê. Vî bêbavî li erdê dame lê lê dînê dîna min. Vî bêbavî li erdê dame baqê gulavî demê. Sê parsûkê min şikênane hey lê dînê dîna min. Sê parsûkê min şikênane baqê gulavî demê. Dînêm nedîristim lê lê dînê dîna min. Ne dînêm nedîristim baqê gulavî demên. We ne dînêm nederistim wey lê dînê dîna min. We ne dînêm nedîristim baqê gulavî demên. Serbanê we nêvistim lê lê dînê dîna min. Serbanê we nêvistim baqê gulavî demên. Vî bêbavî û li erdê û xistim lê lê û dînê dîna min. Vî bêbavî li erdê xistim baqê gulavî demên. Bûkê min deristin lê lê dînê dîna min. Sê parsûkê min deristin baqê gulabî demin. We ne dînê ne hêwama lê lê dînê dîna min. We ne dînê ne hêwama baqê gulabî demin. Dengê we li dinê bê, hûn hêja ne gurzên gula, baqên gula, bexçên gula ku em diyarî we bikin li ser van stranan, li ser van hestên xweş û yanî stranên kevnetor yên ku yanî bi rastî ruh tê de heye û hem jî me nebihîstine hin jê jî yanî destê we sax be, dengê we jî li dinê bê. Yê li ser weşana zindî jî silav ji bo we yek bi yek spasiya we dikim, spasiya guhdarkirina we. Nameyên we em dibînin jî û silavê wan tev de jî digên. Heger hûn ser WhatsApp jî nameyan ji me re rê dikin jî destê we sax bin, spasiya we dikin. Hunermendê mêvanê bernameya Milk û Saman yanî ev bername ji navê xwe xuya ye ku Milk û Saman e yanî mîras û filiklorê tiştê ku bav û kalê me ji me re ştine em ê di wê bernameyê de hunermendê me wê ew tûrkê xwe li vir vala bikin Wê ji we re çi stranê hebin ku di Tûrkiyê wa de herekê yê herema xwe û herekê ji xezîneya ku wî jê vexwariye wê bibêjin jî. Mamoste ev wek vê li ber dîlana koçerî dihat ne wilo? Belê. Ritmê Corcîna bû. Ev Corcîna ye, qismê Corcîna ye. Vêca beriya muzîk derkevê deng bû. Ritm jî nebû, deng tenê bû. Mesela sefek li vî alî disekinî, sefek li vî alî disekinî lep vegerandin. Weke niha ku em kewrezekî ji xwe re çêdikin, kewrez vegerênin. Kesek hebû digot û hinka jî lê vedigerandin yan jî grûpek digotin Yan mêra digot jina li wat vegerand yan jina digot mêra li wat vegerand. Erê car caran stran jê min digot em ez nadim weke çax xwe ez nadim Erê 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 erê. Zorê mê ji we bistîn û ew tiştekî hîwarî bû tiştek rast e. Destê we sax be mamoste em em ê we baş biwestînin yanî ev ev di vê saeta ku em hûn di hundirê stûdyoyê de ne Em ê ji we têr nabin bi rastî em dixwazin baş ji we strana Mamoste em ji wek hunermendê gel bi rastî ev emrê wilo me bûrandî û ev xwe stranê ku Tirkiyê me de weke weke emanetekî di sikura me de ye. Belê rast e. Me jî soz daye ku em vî emanetî Tirkiyê me heta em sax bin em jî vale bikin vî nifşê me yê nû ku dest pê bikê. Yanî emaneteke sikura me de ye divê em bidin. Belê wisa ye. Mamoste berî ku ez daxwaziya stranekê dî jî ji te bixwazim em milawikek yan jî tiştekî ku guhdar lê matmayî bimîn ku tu carî jê nebîstibin. Lê ez dixwazim vê pirsê bikim yanî ew gelo hûn çawa Nûjenkirina strana filiklorî kurdî dişopînin. Yanî niha di dema dawî de baş stran hatin tomarkirin, yên kevn bûn, hin jî yên nû. Hûn dibînin ku çawa stûdyo hat çêbûn niha. Hûn çawa dişopînin? Yê tiştekî baş e ber bi başbûnê ve diçe yan jî kêmasiyê dixin wê nûjenkirinê? Nerîna te çi ye? Xwedê mamoste nerîna min bi rastî yanî strana kevneşopî çawa hatibê gotin mo bi wî rengî bê jo yê baştir bê. Yanî nerîna min de. Belê. Yanî tama wê ew e. Heke tê çawa şîlove bikê, heker ti karibî hinek ada lê zêde bikê, ew tiştekî ti lê zêde bikê, hema tu bi gotinê wê bileyzî ew vir de wir de bidê yanî nerîna min wê ne baş bê. Ha niha ev stran niha min got yanî straneke belkî bi hezarê sala ye. Belê. Yanî çawa hatiye gotin min wilo gotiye. Û ez karim meselen jê hinekî feratir bikim, nûjentir bikim, baştir bikim. Bes nerîna min de xweştir tê, baştir tê. Yanî şirîntir tê. Rihê wê yê Rihê wê ye. Ew rihê han te hiştiye. Belê. Ka em çi ji we bibîzin? Ez ê niha straneke herema Mêrdînê û li we eşîr û ma eşîr û dewleta Tirk a pa ve girî bin wê hev din belkî hatibê gotin jî navê wê Emê Gozê ye. Emê Gozê. Belê. Yani mextane kurmancî dijîn firdik. Were lê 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 o ê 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 Min êdî bû Şemsî Xanê bêjê Lolo Hesen o çira mala bavê min o Min êdî bû Şemsî Xanê bêjê Lolo Hesen o çira mala bavê min o. Le min êş ku zanîbû fermana Şam û Şêwaliyê Sefara hikûmeta Tirka mala Elî Yûnis bi şarê Çeto wê li me rabê. Heke tu vê bêqeyd bêqaîl nabê demêrekî çêbe bikirî xwe were xwe bavêje kolka xwe kola kozanê qelem qelema rebê joriya lola hol erda pûça betal nabê. Were lê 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 wayê lê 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 wayê lê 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 wayê lê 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 wayê lê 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 wayê. Min êdî bû Şemsî Xanê bêjê lol û Hesen û çira mala bavê min û min êş ku zanîbû fermana Heşam û Şêwaliyê Sefara hikûmeta Tirka mala Eliyê Ûnis Bişarê Çeto wê li me rabê de tu wê raba xwe baveja tor û bextê Şêxê ji va Şêxê Zîla heta sibî silheta te û mala Faro çênabê heke tu wê bi silhetê qayîl nabê mêrê çêbe bikî xwe were xwe baveja koska kolanê Qelem qelema rebê joriya lola û erda pûça betal nabê. Wela ya bo çi bo çi geriya rehmet dê bavê hazir û dîwan û guhdarê rûniştiye. Dewê kilîkê emê gozê li qesra ba xemsê li mala Hesenê Osman li ser seydilî rûniştiye. Bi şarê Çeto sê dengal emê gozê kire gaziya lolo emero tewê heftsala xulamtiya min kiriye. Nan û emekê mala min xwariya meznatiya dinyayê bi xwedê min ê li te kiriye. Tu wê eskerê min bikujê gelekî ji te re kêmaniye. De tu wê raba bi min re ez û te pevre jêkin serê Hesenê Osman tevl û guharekî Heyderî ye. Em ê li welatê Tirka kine diyarî ye. Heft eşîrê me hene lola û ji min û te re binîviye. Wela emê gozê li bişarê çeto kire gaziye lolo bişaro xebera te rast e doxiriye min ê heftsala xulamtiya te kiriye nan û emekê mala te xwariye. Ez jî zanim wez eskerê te bikujim gelekî ji min re kêmaniye. De wezê çawa çêkim min ê soza xwe bi Hesenê Osman re qesra ba xemsê min daye. De wezê soza mêra xira nakim nadima bi sebetê zêr û xaz. Yanî sozê hingî weke niha bûn. Ne? Wezê soza mêra xira nakim nadima bi sebetê zêr û xaziye. Va tivingekê ji bajarê Bîrûdê ji min re hatiye wezê nizanim hikmê sûz temam çi ye. Va swarekî ji wir ve hatiye xortekî devrûtê keşkaniye. Wezê rabim fîşekî birdime bin û bala vî swarî wezê mêdên ka hikmê sûz temamên çi ye. Wextî terqînî devê tiringa kurê gozê hatiye. Eswarê divê temtêla de li ser pişta dewara xwe ketiye. Nûka qêrîn bi şarê çeto ketiye. Lolo Emero Emecîdê birayê min bû tivinga te serê cîçkê wî yê rastê ket û serê polê wî yê çepê re firiye. Hinek dibêjin sax e, hinek dibêjin miriye. Lolo Emero tu wê di koska xwe de pala veda ke ez im bi şarê çeto ma navê min ê geraye li 24 dewleta de wezê nahêlim tu wî rihê şêrîn bibê bi ser gozadiya xwe de. Emê gozê gololo bi şaro tu dibêjê tu dibilînî. Heket bavê şebab û qaremanî navê te wê nivîsiye li ser zinarê Mêrdînê. Di wê dest bavê jê wê ekfiyê wê xencerê hicûm kê li ser vê koskê vê kemînê. Ahda Xwedê li kurê gozê ketibê. Wezê hêlim nava rojê te Azraîl û Cibraîl her sê melekê mewtê bi çavê serê xwe bibînê. Mamoste Kemal dirêj e. Wela keçikem lê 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 Wey lê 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 Wey lê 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 Wey lê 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 Bira xweşikem Sêdeq semawî nazikê bi nava memikem Mêrkê te bimirî bi şêrînê çavreşê xweşikê tu were min bikim lê Wey lê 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 Wey lê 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 Nînim nînim nînayê Eh qusur qama wê nayê Ez ê keçkê birevînim Wezê bim qamişlokê qapiyê devê sayê Wey lê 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 Wey lo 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 lo. Çima wî alî lê wey lê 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 wey lê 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 wey lo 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 mamosta Îmad ez hatim viyalî Keçkê dêrîk ya stehîna werne viyalî Keçkê Qamişloa herin wiyalî Keçkê Amûdiye werên viyalî Şil û qehrê te nazikê şêrînê Çavreşê diketin vî halî lê Hey lê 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 Wey lo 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 lo. Wey deng li dinê dê destê we sax Mamsa ev herema Mêrdînê bû. Ev herema Mêrdînê bû. Xuya bû ji ber şerê Çeto û Amê Gozê û ew tê de hebûn. Destê we sax be. Ev jî serpêhatî bû. Ji wan dibêjin stranê şera mamosta yan çawa? Ev stranê şerana yê ku çû dîwana. Şerek dibû. Mamosta berê enê di emrê min de. Em diçûn daweta, diçûn şahiya. Hema di koçkê de, di dîwanê de jî divê dengbêjek hebana. Mesela me ji gênca re ma koçerî lê dida, ma şêxanî lê dida, ma reqs lê dida. Hema weke dengbêjekî Nemir Silokoro, ew Nezîrê Eliyê Mehmet, ew yanî dengbêjekî ji va divê di dîwan û koçkê de ev stranê gotibana, Emê Gozê gotibana, meselen Keya Begê digotin, Osmanê Emer digotin, yanî bi sedê strana hebûn. Bi rastî serpêhatî ne, rastî ke wa heye. Yanî mesela tu dibêjî Osmanê Emer rast e yanî. Hebû. Ne ku em stranek min li keçikî mêzandiye û li ser pelikî nivîsiye. Ser ser Elîkê Betê çawa. Ser Elîkê Betê, Şimanê Henê Heydo. Ev hemû serpêhatiyên wan hebûn yanî. Ha rast e, Şimanê Henê Heydo. Ji xwe bi saya van dengbêjan ev yanî Çanda xwe, me dîroka xwe te nas kir, me çanda xwe. Silavê me çi kesên li ser weşana zindî ji me dişopînin yan jî gor nameyên WhatsApp ji me re rê dikin destxweşî bo wan jî. Mêvanê xeleka me jî hunermend Ridwan Dêrkî xelkê Dêrika Rengîn e. Dêrika Hemko. Dêrika Hemko ji xwe em ê vê jî niha me nas bikin gelo çima girêdayî bi navê Hemko dibêjin Dêrika Hemko. Ji ber Hemko ava kiriye navê wî Hemkoyê ku ava kiriye Hemko ava kiriye. Ji bo ku ji xwe em hêdî hêdî ji xwe ber bi dawiya programa xwe jî diçin. Zamavanê me kontrolê ji me re dema me jî nas bikin. Ew dibêjin dibêjin dema we serbest bi xelekê kêfxweş in û bêvan jî. Em dixwazin nîzik ber bi dawî bê bi rastiya nerehet im hinekê têjim. Em hêdî hêdî ber bi dawiya xeleka xwe jî diçin. Destxweşî bo mamoste Ridwan. Ji xwe çendî em ji we guhdar bikin û ji me re strana bibêjin em ji we têr nabin û folklorê kurdan têr e. Hemû heremê xwe bi her deverê jî yanî stranê şera henî, yên dîlana henê, yên dîrok henê, yên lawik hene. Rastî mamoste em jî yanî çawa eger ne ji va helbest û stran û gotinan belkî kesî em nas nekiriban û belkî hevxwe hurmeta me nebana wê nemabane jî em jî têne naskirin bi çanda xwe, bi dîroka xwe, bi stranên xwe. Ev rastîke me ye. Rast e. Em ê berî ku em ji xwe ku em em ê bi dawî bikin bi skêçek û gurzek ji stranan em ê bi dawî bikin lê dîsa jî ez ê bînim bîra guhdarê xwe ku ev yekem xelek ji bernameya Milk û Saman tê pêşkêşkirin hunermendê mêvan jî hunermend Ridwan Dêrkî em kêfxweş in îro hazir bû Me em ji dengî têr nabin jî bi rastî. Ji bo yê weşana we jî dubarekirina xelekê jî çawa tê dubarekirin ne roja duşembê yanî tê dubarekirin. Wê kontrol jî niha ji me re bê ji bê çi demê ji bê dûbarekirin jî. Guhdarên me ji bo yê tevlîbûnê car caran name tên car caran em di ser me re diborin lêborînê ji wan dixwazin. Alan dibêje heger mewala Şahîno bê xwest yanî bê gotin welahî nizam eger carekî din we gotibû eger îmkan hebe jî ji xwe em karibin wê jî ji we bibîzin êm daxwaziya min jî ji xwe wê hin stran jî hebin roja înê tê dûbarekirin bernameya me hûn dikarin di eynî demê de eynî vê dema ku ana em lê guhdar dikin. Bernameya Milk û Saman ez dixwazim dîsa ji bîn bîra we ku tenê em dixwazin rihê folklorê kurdî ew stranê windayî em li vir Li hundirê vê stûdyoyê em li pêş we em ji yanî hunermendê me ji me re bêjin. Mê di strana mê bibîzin lê berî wê ez ê mewalekê jî ji we bixwazim. Ka bê hûn çi bibêjin? Belê Piştre di strana mê belê kerem kin. Em ê em ê ji te bibîzin mamosta. Ji min. Xezalî xezalim xezalim Xezaleke çakê bi darê Şeva nîvê şevê wezê ser xebşka xwe de dinalim dikalêm De wezê bi serê çîrvanê mala bavê xwe de sikur xwarêm De çawa gundekî kore danî me ber xwe dixwarim Xezalim xezalim xezalêm. Xezalê Dest bazinî ling xirxalê Dewizê Rûnim li kêlekê têr nabim ji hiznê ji gotinê ji cemalê De piştî Xezala min dê bi heman miheran bênî çîra çayê Şingalê Ez xezal im xezal im xezal im. Ey nabê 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 were lê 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 Ey nabê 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 bimirim lê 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 Hey nabê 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 were lê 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 Hey nabê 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 bimirim lê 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 lê. Ev terez xayîn nabê were lê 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 Ev terez xayîn nabê bimirim lê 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 Ev terez xayîn nabê were lê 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 Ev terez xayîn nabê bimirim lê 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 lê. Were ranabê were lê lê lê. Ey nabê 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 were lê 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 lê. Hey nabê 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 bimirim lê lê lê. Destê we sax bê, dengê we li dinê bê, her hebin mamoste bi rastî em ji dengê we têr nabin, dema me çawa derbas bû em nizanin. Xwezî bernameyê me du saet bana ne ne bi saeta bana ne bi deqa bana jî lê îca em çi bikin kar heye û jiyan yanî bê bî kar jî nabe. Destê me ji guhdara jî nabe û ji xwe destê wa jî sax be ku heta niha li me temaşe yanî li me temaşe kirin û em jî li me guhdar kirin. Guhdarên delal ez vê yekê jî xatir ji we dixwazim em digihên hêdî hêdî dawiya programa xwe jî. Spasiya hevalê xwe yê ser kontrolê Arîno Paro, her wiha Avan Cima, grûpa me Tîma Muzîkê, Zinar, Şiyar û Kawa. Ez gelekî kêfxweş bûm îro mamoste Ridwan Dêrkî dema xwe veqetand ku hazir bû di hundirê stûdyoyê de ji bo guhdar û hezkirî û temaşevanên hem bûyer û hem jî xwe. Gelekî spas. We demek baş bi me re qedand niha û xwe westand jî. Lê wellahî ez dibînim ku xuyayê me bi strankê bi dawî bikin. Ev tu zanî ez karim gotina ku wey dawî jî bibîzin spasiya we û karim meqte'ek stran nû ser Dêrikê wilo. Belê. Meqte'ekê me bêjin bas. Baş e. Baş e. Em ji te bibîzin û em straneke kevn ya Dêrikê bêjin me kevn gotiye. Dibe wellahî baş e. Em ê xatir ji we bixwazin zê we bihêlin gel mamoste Erdogan Dêrikî. Destxweşî bo we bimîn di xweşiyê de hetanî xelekek din. Bernameya Milk û Saman bişopînin û belav bikin li ser rûpelên xwe ta ku hezkiriyê wê jî zêde bibin bi mamoste Ridwan Dêrkî. Georgina. Dêrîk û dêrîka min şêrîn tîre û cayka min Dêrîk û dêrîka min şêrîn tîre û cayka min Ev çend sal e ji te dûr im ti car naçê ji bîra min Ev çend sal e ji te dûr im ti car naçê ji bîra min. Kanî zemanê berê derî ku endî werê Kanî zemanê berê derî ku endî werê Dengê Ebdo jê werê Heyfa gula gulkil misîn îro stîrî şîn werê Heyfa gula gulkil misîn îro stîrî şîn werê Dêrîka min şîrîn tîre û dayka min Dêrîk û dêrîka min şîrîn tîre û dayka min Ev çend sal e ji te dûr im ti car naçî bîra min Ev çend sal e ji te dûr im ti car naçî bîra min. Ew seyrana û nîşanê kanî lawê û elanê Ew seyrana nîşanê kanî lawê û elanê Dengê şêra îro nayê rovî dibêjin meydanê Dengê şêra îro nayê rovî dibêjin meydanê Dêrîk û dêrîka min şîrîn tîre û ji dayka min Dêrîk û dêrîka min şîrîn tîre û ji dayka min Ev çend sal e ji te dûr im ti car naçî bîra min Ev çend sal e ji te dûr im. Ti car naçî bîra min. Belê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê Ereba em dilê were te. Qurban ava çemê Diyarbekir.